Êvar baş bînerên hêja û xoştivî bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane êvara Badînan. Bîneran wek hûn zanin ku ev bernama rojane tête pêşkêşkirin û di va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan a. Bo hekê li vêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xoştivî. Ev rû ku em rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz, Mamosta Seîd Xwedêda, rêveberê tomarkirina giştî ya Zankoa Dihokê. Anehiya Xwedê, babetê me yê ev rû ke dê ser wê çendê bîtin. Ku berî çend roja bû, nav hatine diyarkirin ew xwendkar û qutabiyên ku li pola şeşê derçûn ku bo zankoyên herêmê bêne wergirtin û zankoya Dihokê, zankoyên bajêrê Dihokê jî parêzgeha me ji wan zankoa bûn ku navê çend kesan li va zankoa hatiye. Em ê behsê wê çendê kên bo çî gîro bûn, gîro giriftê di vê sereray gîrobûnê jî çi kêşe bo hewe çêbûn, ew kesê navê wî nehatî yan ew ê tomar kirî ku li filan kolîjê bête wergirtin nehatiye wergirtin, çi biketin, Boçî dem bo demiyan em bijîn berdewam gazinda wê çendê tête kirin ji layê xwendkar û qutabiya ve dê bêjît hevalê min kêmtir bû ji min koyê nimirên wî li filan kolîjê hate wergirtin ez li wî zêdetir bûm yan hindî wî bûm ez nehatime wergirtin ronkirin dê serbaret vê çendê jî hebin hejmareka diya bisyarên wekî vana anehiya xwedî dê ji mêvanê me hê nekirin hînên hêja û xoştivî jî şêm rêya wan ji ma re em ên ser şaşa me diyar Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî, her pirsiyara hewe hebî dê gehîte mamostayê. Mamosta Seîd destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera serçava ebro bo êvara Badînan. Êvarê baş. Mamosta em li wêrê dest pê bikeyîn bijîn ku berî çend roja bû, ne demekê dirêj e ku navên xwendkar û qutabî hatin bo zankoyên herêmê. Bajarê Dihokê jî li vê çendê bêbahir nebûye wekî hemî zankoyên dî yên herêmê. Çi gîrobûn di vê çendê de hebû? Tu nabînî gîrobûneka em nav lê nîn, gîrobûneka kujek. Yanî ev e meha 12 ye. 12 jî ya çûye berev nîvê ve. Ev gîrobûne çend gîrobûnek bû ya kujek bû bo wî kesî ew ê ku vêtin bixwînîtin. Belê. Bi rastî mesela gîrobûna ya xwendina qutabîn ên zankoyên Herêma Kurdistanê de Ev ne sala ewil ye wisan peyda dibitin. Bes ez dişêm ev sala bitir ji hemû salên dî rengê gîro bibitin. Ew jî di zifir de çendîn eger hebûyne. Helbet ew şaşiyê hatîne encamdanê, ew datayê hatîne wergirtinê ji layê Wezareta Xwendina Bilind ve ji Wezareta ya Perwerdê hatîne wergirtinê. Xelet dibîtin Wezareta Xwendina Bilind mamosta enî çawa dê şaşiyê wisa mezin hêne kirin? Hîç wezaretek nîne xeletî nebitin. Bes ferqiya hey? Hîç dezgeh û layenek jî nîne ku xeletî tê de nebin, bes xeletiyê êd ev sala wekî salên dî nînin. Ev e arîşe lêre ye. Yanî par jî me me xelet par eger tu par hatibe tomarkirina ya giştî ya zankoya ya Dihokê îhtîmala çend kesan dê bînîn evên ku nerazîbûnê Kêşe nebûye. tijî dikin û kêşên yên yên gelekên ên sakar bûn qutabiyên ên kêm kêm dihatin seredana me dikirin ji bilî evê tenazulê biketin bête yan beşê xwe yê zanistî biguherte be. Yan ewên ên xeletî hin xeletiyê xeletiyê têt wisan nebûn ku mirov behs lê biketin. Emma di ev sala de ger tu bê berê xwe bideyî yanî ta noke me li tomarkirina giştiya zankoya Duhokê bi tenê nêzîkî 1000 muamilên ên qutabiya me yê welgirtîn evên ku navê wî nehatî evên ku meedelê wî li zankoyekê yan li peymangehekê li Herêma Kurdistanê ku mafê wî bû bihête welgirtinê nehatiye welgirtinê evê ku bo nimûne Konimrê wî li kulîjê tête welgirtinê, konimrê wî navê yê havêtinê li mehedekê hatiye welgirtinê. Ew kesanê qutabiyên ku bo nimûne li bajêrê Duhokê ê kişwan zankoyên ên Duhokê bihête welgirtinê yê li zankoyeke li Silêmaniyê yan li Hewlêrê yan li Seyîd Sadiq derkeftî. Ev hemû arîşe ne ji bo hindê ku wextekî bi dîtnamînê wextekî dirêj pê divêtin bi wezareta ya xwendina ya bala ku Kar li ser biketin heta tu çareser bikey. Du, barê yê tomarkirinên ên giştiyên zankoyên xwe jî gelekê yê giran kirî. Yanî gelek bi zehmet e. Ev xelkê wisa yê têtin qutabî jî yê heq e. Qutabî yê heq e çend ku çendîn sala ya xwendîn rojeke wekî îro bûye ku li zankoyekê li peymangehekê bê Misteqbelê wî yê tu wê rojê de. Ew bes nebû bo qutabiyan bo nimûne ku nimrê te li zankoyekê yan li peymangehekê nayê te welgirtinê. Êdî ew ên ê newelgirtinê jî ku di van piştî ev prosesa ya navan hatiye bilindkirinê navê gelekan nehatiye welgirtinê qutabî bi şêweyekî giştî di haletekê nefsiyê ne tebîî de dijîtin noke. Yanî bi rastî jî her wextê nav hatîne ragihandinê telefonê di me nerawisanê ji ber hindê ku eva nefsiyen ya têk çûyî, eva nizam mişkilek dê mişkilekî ket mişkilek bo re peyda bitin. Yanî xelkek xelkek di haletekî nefsiyê netabîî de dijîtin ji bo hindê tiştekî ji mesîrê xwe tiştekî ji paşeroja xwe bizanitin. Qutabî wisan hizir diketin bo nimûne Ew hevalê xwe li gelêk bûn. Meedelê wî jî bi tirêşî hevalê. Hevalê hatiye welgirtinê ew nehatiye welgirtinê. Êdî biryara wezaretê û firmaneke wezarî pê der çû. Êdî kesekî dî nehête welgirtinê. Xelkek xel hindek qutabiyet heyîn vê hizirê jî dikin. Ê lêre de eve wextek wekî min gotî pêdivêtin ji bo hindê ku wezareta xwendina ya ya bilind bêtin evan çareser biketin. Dîtina min ê wezareta xwendina bilind lez lê kir ji bo hindê ku ew nav bêne ragihandinê. Bo. Baştir ew bû neyêne ragihandinê heta çareseriya evan arîşa bikin ku bêne bêne çareserkirinê ji nîka bêne ragihandinê ne tu bi ragihînî ji bo hindê ku nav hatine ragihandinê xwandin neşin em neşin xwandinê dest pê bikin eger tu bî temaşe bikey. Yanî ev qutabiyet hatine welgirtinê jî geleka îşkalatê tê de hene muşkileyê tê de hene. Yanî bi efwan heta noka hidûd dinya ev ê kêmtirîn û bilindtirîn heta noka eve du eve du cara ji wezaretê bo me hatin her du cara jî dixeletin. Ez wek rêveberê tomarkirina giştî, muwazifê min li rêvebera tomarkirina ya giştî, fermanberên yên dî li zankoyên ên diyên ên berêz nizantin îtîmadê li ser çî biketin ji bo hindî tenazilê bo qutabî dirust biketin. Ev heye wextî bo te merkezî, defme merkezî, sîstemê merkezî ye. Sîstemê merkezî sîstemekî gelekî yê bi zehmet e, ew sîsteme jî ema îşkal keftê, îşkala sîstemê yê merkezî barê hemû ewan zankoyên diyên bi ser xwe ve Barê girantir lê diketin. Fe barê giran li ser qubûl merkezî ye. Ew qubûl merkezî diviya karekî bi dîtina min ê baştir hat bi encamdanê li gel wizareta ya perwerdê jî. Zor can. Mamosta gelek cara heger karekî mirov yan em bijîn projeyekî hikûmetê em bijîn gîr û bît mirov xelk wê hizirê diket ku ev kare yan ev proje ekîd Dê hizrên baştir bû hêne danan, dê bi şêweyekî rêk û pêktir kevîte ber destê xelkî ku xelk xizmetê lê bîn. Bes wekî ku cenabê te vê gavê amaje pê diket û rêveberê giştî yanî gîrobûn jî ser hala ra me qebîl kir. Bes xeletî û ew xwendkar û qutabî bacê bidet yanî belku eve iş iş xeletiyê di gelekê di mezin bî derheqê vî kesî de tête kirin. Kî dê baca vê çendê det mamosta? Te gîro kir me qebîl e. Bes te xeletî jî bi serê wî dayîna, kî dê baca vê çendî dedin? Tu nabînî paşeroja va evên ku ev sal e, me paşeroja hindeka paşerojeka reş li destpêkê bû diyar kir. Astê xwandinê de. Paşeroja reş evê tebîrê piçek ez li gel nînim bo ku paşerojeke reş bes gel hindê me ku paşerojê ku tu yê kardikirinekê lê dikey, tu yê tesîrekê li wî qutabî dikey. Yani ew qutabî efwan ew qutabiyê ku noke yanî sal bedil bidin, sal heyva 12 êdî xilas bidê dest dikevîne sala yanî de hêjta me li zankoyên herêma ya Kurdistanê me dest bi xwandinê nekiriye. Tu nabînî mamosta paşeroja va hezar kese evên ku tomar kirîne li dev hewe ku navê wî Li vê kolîjê bêt navê wî nehatî ku navê wî hatî li sinûrê em bijîn parêzgeha Silêmaniyê ma dê zêdetir çi lê yêt yanî îlla em êkî bikujîn paşî bêjîne Erdogan heman dem de ez dê amaje deme êk axivina te seyda yanî meqûl e navê êkî bêtin evroke biçîtin em bijîn serederiya wê Karê wî digel wê kulîjê bît yan wê peymangehê bîtin ewa karê jinka wîladê bi rêk têxîtin. Belê. Ev îşkalat ne ev xeletî ne hebûn yanî ez li gel te me. Lê her çawa bitin jî wextê têne ferzkirinê jî li ser ser komeke ya xalan lê têne têne ferzkirinê renge jî Wezareta Xwendina ya Bala jî kevite di vê şaşiyê jî de. Ev mesela ya ferzkirina ya qutabiyan e. Ji ber hindê jî tu dê bînî hindek qutabî me yê teyn Meedelê wî li Dihokê dihête welgirtinê li Silêmaniyê hatiye welgirtinê. Eva dê çawa çareser bitin? Dê çareser bit lê di gîrobûna tê de ye. Îşkala me li ser gîrobûnê ye. Ser wî halî jî re ev îşkalat û yan ev arîşit ê dinoke bo qutabiyan û her wisan jî bo tomarên giştî ên ên zankoyên jî û her wisan jî bo wezareta xwendina balan jî diyar bûyîn. Noke formeke heye ew ê formê tên seredana rêveberên Rêveberiyên tomarên ên giştiyên ên zankoyên Herêma Kurdistanê tê tevekirinê, qutabî dihêtin ew ê formê pir ketin. Ew qutabîye dihêtin pir ketin ew qutabîyê ku navê wî derneçûy yan ew qutabîyê ke navê wî derneçûwe we ew ê îxtiyaratê xwe jî de yê hey yanî bo nimûne îxtiyaratê wî ya ew tin beşên ên zanistiyên wîn îxtiyar kirîn zankolayên jî de me'delê wî lê qebîl bitin. Bes îşkalek xeletiya heyş aliyê. Yê wezaretê û ferzê de û sîstemê yê zankolayînê de navî dernekevte. Wê formê de tijî ketin piştî hingê ew forma careke dî dê zivirte ve em hemû bernamecê ê Excelê bo wezareta xwendinên ên bilind vêtin kar ser vê bête encamdanê ji bo hindê helekî ji bo van qutabiyan bînte ve. Wekî min gotiye te par sal me wisa nebû. Par sal komek mecmueke geleke kêm ye qutabiyan et hatin seredana me dikirin û geleke bi rehetî jî et hatine çareserkirinê. Forma xwe tijî dikirin, îxtiyaratê xwe çêdikirin, me virid kirina Wezareta Xwendina Balat, maweyekê yê gelekê yê kêm de dihatine çareserkirinê û careke dî zivirîne ve li gel hevalên xwe yên diyên qutabî dest bi dewama ya xwe dikirin. Carê evê di me yê dî jî yanî me li zankoa Duhokê yekemîn cara qutabiyên ên bo me hatîn 3610 talebeyê bo me hatîn ji layê Wezareta Xwendina Bilind ve. Ev roke jî nivîsareke dî jî gehişte me 260 qutabiyên dî jî yê dihatîn. Ev sîstema manê te îşkala tê de heyî bi wecba bo te bihên. Çu sala nebûa bo te bi wecbata qutabî bihên bêne tewzîekirinê li ser zankoyên Herêma Kurdistanê. Îk wecbe ye, ew wecbe dihête ragihandinê, êdî temam. Sîsteme tête qefilkirinê. Emma noke ji ber van îşkalatên ên heyîn miederê heyî bo nimûne 63 heta heftiyê navê wî nehatiye. Ji heftiyê heta heştiyê bo nimûne miedelê wî yê li mehedê hatiye welgirtinê ev xwe diviya li kuliyê bête Welgirtinê fe me komeke arîşanî ya heyî ji ber hindê ez dibînim wext bo re divêtin ji layê wezaretê ve ji bo hindê heta ku bihête çareserkirin. Zor can. Belku gelek ji van em bêjîn heval û biradere evên ku vê gavê arîşe heyîn û navê bêjîn ew formetê jî kiriye we cenabê te bêjin me ew pisyare kiriba ka dê çend tîvçûna vê xeletiyê hête kirin ewa ku wana divêt û qenaet pê xeletî yanî çunku yê hatî formeka li defa tijî kirî ku Ew ê neraziyê ser vî tiştî, vî navê wî ku filan erdî hatî. Cenabê te weko rêveber, tu dibînî dê pêdaçûneka dirist bo va forma hête kirin û bi zîtirîn wext dê çareserî bo hête kirin çinku dem herî çît û êk roja xwendinê cenabê te zanîtin belku gelek li ser wî kesî ew ê ku bivêtin fiilen bixwînît. Divê ew xeletî carê nehatibana kirinê. Bi zîtirîn dem û bi zîtirîn wext ez bêjim heta evê kar bo re divêtin. Ji aliyê me ve wek tomarên ên giştîn ên zankoyên vîca zankoa Duhokê bit yan zankoyên diyên herêma ya Kurdistanê bin ew qutabî dihêtin wê formê pir ketin ya li ser me dimînitin ewan li dûv ewan telîmatê di wezareta xwendinê ya ya bilind her kesekî mafê wî bitin her kesê qutabiyekê navê hat bite yan konimreyî hat bite welgirtinê û navî neha Navê wî nehat bitin yan bo nimûne hinde qutabiyê teyîn beşekî zanistiyê hilbijartî, ew beşê zanistî bo re dernekevtî we diviya li wî beşê hatiba welgirtinê, li beşekî dî kêmtirê hatiye welgirtinê, ew bi îtirazê, bi nerazayî. Eve hemû dihêne bilindkirinê bo Wezareta Xwendina ya Bilindê. Wezareta Xwendina Bilind parsal wekî min gotî yanî bi şêweyekî gelekî rehet pê de çûn û hîç muşkîle me nebûne ve. Bes ev sala me li herêma ya Kurdistanê eger me bes li sinûrê yê zankoya Duhokê bi tenê min hezar forme hebin. Zankoyên dî her 13 zankoyên dî yên herêma Kurdistanê manayê ev e pê çitin ku gelek xeletî di vî sîstemî de yê teyên. Prosesa xwendinê taxîr bû, bi dîtina min ê prosesa xwendinê jî hêjta dê taxîr bitin li Herêma Kurdistanê ji bo hindê ku ev arîşe bêne çareserkirinê çunke qubûl merkezî heta kar li ser bihête encamdanê heta ev zencarê wext nehatiye tehdîdkirinê ji layê Wezareta Xwendina Bilind ve. Her sal kitabeke fermî bo me dihatin. Bo nimûne telîmatên ên tenazilata çawa ne telîmatê hindê bû ku kesek Nerazayî biketin ku ji beşekî biçite beşekî dî telîmatên xwe yên taybet hebûn û her wisan jî rênmayên ên taybet hebûn jî kengî ew nerazayî ne û yan ew wexte bi dumahîk têtin. Ev sal e hîç nivîsareke fermî ji layê Wezareta Xwendina Bilind ve nehatiye. Bi rastî jî em jî wek zankoa tanoke em nizanîn kengî dê wext temam bitin, kengî dê nerazayî temam bin, kengî em wan nivîsare pinêrîn bo Wezareta Xwendinê ya Bala ku li kar li ser bête kirinê. Ji ber hindê jî ez ê dibînim ku em li noke ev roke 16 î heyva ya 12 ku wext divêtin ji bo hindê ku wata em wan navan heman kompîter kin we piştî hingî ewan navan hema beyne Wezareta Xwendina ya Bilind û pêdaçûnê li ser bête encamdanê. Hîvdanî qutabiyet me jî yanî bo nimûne barî zankoa Duhokê gelek giran dibitin ji bo wextê xelk qutabî tên û pêşkêşê dikene ji miraceeyê. Qutabiyê ku navê wî bo nimûne li polîteknîk hatiye welgirtinê yan navê wî li Zaxo hatiye Welgirtinê. Baştir e ew seredana wê zankoyê biketin. Baştir e ew seredana wê peymangehê biketin ji bo hindê. Hem barê zankoya Duhokê jî dê piçek siviktir bitin û hem ew zankoyên ên dî jî çengû qutabî li Defanê hatiye welgirtinê barabitir heqê qutabîya seredana wê zankoyê biketin ewa lê hatiye welgirtinê. Ya dî jî qutabî. Dilniya bitin yanî ew wextê formekê tijî diketin. Em vê modelê bi kar neyînîn li Duhokê. Formekê li Defme tijî ketin, formekê li Zaxo tijî ketin, formekê li Polîteknîk tijî ketin. Êk tu barê me her sê zankoyan jî tu giranê dikey, tu barê dîsan jî tu îşkalê bo Wezareta Xwendina ya Bilind jî master lê dikey tu ew ê arîşê ji bo hindê heta em bişên ku ferza ewan nava bikeyne ve wa yek qutabî bi sê forma yê nerazayê ku bi rê ketin. Yek merkezê heye. Ev her sê zankoyên ên serekî yên herêma yên bajêrê yê Duhokê ew kesê bihêtin li zankoya Duhokê hîç ferq nîne ku li zankoya Zaxoyê jî yan li polîteknîk jî tijî bikete ve. Ji ber hindê jî qutabî baştir e ew ê navê wî li peymangehê bitin, seredana ya polîteknîk biketin, yê li Zaxoyê jî seredana Zaxoyê biket, yê navê wî li Duhokê jî hatî seredana ya Duhokê biketin ji bo hindê em her sê zanko pêk ve evan vî karî bikeyne ve wa ez bêjim sibehê jî kombûneke di navbera her sê zankoyan de ya hî ji bo hindê ku pitir rêkxistina ya karî wa agahdarbûnê lê ku dû. Zor can. Me peywendiyê tey mamosta dê wergirî. Ez barê me kak Hekîm gel me. Kak Hekîm êvar baş. Kak Hekîm kerem ke. Alo. Kerem ke kak Hekîm. Şev baş. Baştir xoştir kerem ke. Li bidayetê bi xêr hatina Seyda Hekîm gelek. Zor zor spas fermo bira. Me divêt dilekî li dilê me jêk li dilê Xwedavî rastî bête dan û dilê me xweş bibit. Ev giriftarîya ketî ser Xwedavîya. Bi rastî em jî kêk ji wan xwedanê bi xwe da biyanîn û em nizanîn 63 muadelê hatî navê li çi edra çi zankoya derneçûna vîca ka me divê bo me ron tişt peyda ke em çi dikin pê jî li ser me em çi dikin peyda. Yanî hewe navê eve miroveka te ye çi ye yanî navê wê hewe Belê kiça min e peyda kiça Belê min kiça e. te belê we navê wê tomar kiribû. Belê me navê tomar kirbî wextê xelkekî gotî pirêka înternetê me jik da me jî îrsal kirbî melumatî ku hemî me îrsal kirbî û muadelê wê jik 63 point kêm pointek bî peyda. Belê belê belê. Ez memnûn te me kak Hekîm. Belê ez. Me bizan em çi dikin yanî çikî em nizanin ka çi dikin çi nekin her nabenekê gotinekî digotinê. Kak Hekîm pirsyarekê ji kekê xwe bikim. Kak Hekîm. Tên gotinê nizanim. Belê kak Hekîm tu pê dihesî ku kesekî dî 63 hatiye wergirtin? 63? Belê. Qur'anê manê gotinin seyda me her hindek gotinekî dizividi me diviya tiştek tekîd bizanî Belê. Zor baş e. Nayê wergirtinê yan nayê wergirtinê. Dê vê gavê tekîd bît anehiya Xwedê. Guhê xwe bide bernameyê. Kak Hekîm zor spas. Kak Ebdullah êvar baş. Kak Ebdullah kerem ke bira. Elo êvar baş çawanî baş î? Serçavêd min zor spas fermo. Belê xizmeta me mêvanê te dikim li pixşê te were te dikim. Zor zor spas kak Ebdullah. Belê vêre min du pisyar pê hene. Serçava. Belê pisyara yekê qutabiyê derekî. Belê. Gelek dibêjin qutabiyê derekî maf nîye tişta xwe çi zankoyekê tenê dê şehadê wergirîtin. Xwedê vêre qutabiyê derekî maf heye te nimreka baş bînîtin û dibêj maf heye tişta zankoyekê an mehedekê an her cihekê dîke bîtin. Belê. Her ev e bû. Pisyara duyêş mamosta Bilbil dibêjin eger tehdîl muedel key tu hîç muedelekê hîç cihekê neye wergirtin tehdîl muedel. Te'dîl muedel. Belê ku çi rastî ku çend rastan. Heke te'dîl muedel key ya dî bi destê negeştin te çi got? Got eger te'dîl muedel key ez tu neşê çi çi zanko ama bes dî dina xwe dina xwe şahada xwe. Belê zor zor supas bo te kak Ebdullah memnûnê te me. Mamosta bo kak Hekîmî û hemî biraderên Guhlê hemî xwendkar û qutabiyên Guhlê heger tu me behs bikey ev sal e kêmtirîn ku nimre çi hatiye wergirtin? 63 ne ewî gotî 63 û kêmtir point aye. Taban 63 û point hatiye wergirtinê. Bi rastî jî ev jî yekî ji wan îşkala bû ya Wezareta Xwendina Bilind. Par 64 pitir 64 hata hatiye wergirtinê. Edebî û 65 û ser e, ilmî 64 hatiye wergirtinê. Ev sala 63. Ev 63 jî li kîrê hatiye wergirtinê bi tenê we bizanim peymangehekê li xebata hatiye wergirtinê. Yanî ew e ku hin daxwazî li ser wan beşan nebûwe. Ev muadelatê hatîne ragihandinê ev jî di îşkalekê bi Wezareta Xwendina Bilind peyda kin. Yanî 64 gelek bi zehmet e bihête wel 63 û nîv jî bi zehmet e bihête welgirtinê bes wezaretê di vê halê dê de wisa li xwe kir ku ew mecbûr e evan qutabiyan. Bêne wergirtinê yan eve divêtin bête çareserkirinê û eve jî li kîrê eve jî divêtin li peymangehan bêne wergirtinê. Be 63 meadelê 63 nehatiye wergirtinê. Edebî bitin ilmî bitin 63 nehatiye wergirtinê ê wî qutabî biçeke 63 jî kêmtir e wekî ez têgihiştîm çend pointeke. Kak Abdullah derekî jî heqê heyî bêne wergirtinê û derekî têne wergirtinê hîç mişkîle wan nîne û tên dama xwe dikin û keftet nav munafisê de. و حتى کێشە ژی مامۆستا ژیێ وا. معدلێ وی بتر بتن معدلێ وی شەشتیە کەس نێ وان بم هەشتی پێنجی بینتن معدلێ معدلێ وی هەشتی پێنجی بتر بتن کێشە عەمری ژی ئەوی نامینتن گەل قوتابیان کوێ نمرێ دوی هەشتێ وێ ڤە هەشتی وێ ڤە هەشتی پێنج ez bêjim kes نەوێ شەش وی حالەتی ئەو وی حالەتی عمر بۆرە نەمشکیلەیە di منافسێ کەتن. دگەل کولیژێ. Di munafisê ketin li gel qutabiyên yên dî bes jî emrî bo re nayête hesab ke ew emr bo re nayête hesab kirin heke bi emriyê mezin jî bitin. Bes ev her evê 85ê ekîd çî te wa kulîje ewên biçek em bêjîn bilindtir yanî. Di munafisê ketin gel qutabiyên dî vî 85 li kîrê qebîl munafise ekîd bes ew kulîjên bilindtir. Ew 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 munafisa wî bo nimûne li kîş ki 85 ilmî bitin edebî bitin 85 a edebî eger bo nimûne li qanûnê hat bite wergirtin li qanûnê dête wergirtinê halî bi halî dî. Yani hiç ferqî nîne di navbeyna wî û qutabîn yên dî de. Eva te'dîl mu'eddel min hajîne bi rastî ku qutabî te'dîl mu'eddel biketin ku li hîç cihekî neyête wergirtinê. Wextê qutabî te'dîl mu'eddel biketin hîç cihekî neyête wergirtinê bo te'dîl mu'eddele diketin. Bo terbiye wî micalî detê ku eslan bêtin te'dîl mu'eddelî dirust biket. Zor can e. Mamosta gelek carayan em bêjîn heke cenabê te bi me ronkirinekê bidete ser. Wekî vî biraderî jî gotî em bêjîn kak Hekîmî ne şert e şika wî jî ser hindî bîtin yan êkê dibêjîtin navê min yan filan kesê nêzîkî min li filan kolîjê hat û min ew qedim nekiribû. Min pêşkêş kiribû min tomar kiribû bû kolîjeyek hatî her navekê hebîtin navê min li vê hat. Belê yêş min kêmtir yan hindî min li wê hatiya ku min viyay. Eyn çi çi em bêjîn şaşî di vê rê de heye. Xwendkar û qutabî çi ye lê berz e ku heta vê gavê nezanîtin. Ev e rast e yan jî ev ê em bêjîn tiştek tê de heye duristahî pê de naçît heta bizanît ka rastiya wê çi ye. Di ev sala de îhtîmal e hindek arîşên wisa yê teyn ji bo hindê bes hemû caran jî renge qutabî nezantin ku dirûs mufadele yê teyn bo nimûne lêre de. Ew dirûsê mufadele bo nimûne du qutabî Her du qutabî me'ed ewî me'edelî wî ku nimreyt înên her du qutabî li hindisê bêne welgirtinê. Bo nimûne. Ew dihêtin berê xwe de tê hevalî hatiye welgirtinê û nehatiye welgirtinê. Be heke bi çi te wan dirûsêt êt mufadaleyê ew ew dirûsêt êt bo hindesê bo nimûne. Eger ew dirûsêt mufadala wî dê bitir biniş yê kesanên dî yan ew negihine ewî heddî ew heddê ê wezareta xwendina ya bilind destnîşan kirî di vî haletî de ew nayête qebîlkirinê çenku dirûsêt mufadaleyê wê teyîn. Bo nimûne bo zimanê yê îngilîziyê yan. Qutabiyek dihêtin me'edelekî baş jî îney bes li zimanê îngilîzî nayête welgirtinê çunku îngilîzewî 65ê kêmtir e. Qutabiyekê hî dereceka îney dibêtin kurdî qebîl bitin bes kurdiya wî 60ê kêmtir e neşitin teqdîmî kurdiyê biketin. Çunku madem eve ne dirûsê êt mufadalê madem kurdiya te 60ê kêmtir e yan zimanê te îngilîzî 65ê kêmtir e tu haletê de tu neşî bo van teqdîm bikey. Rast e hevalê te me'edelê îhtîmala piçekê te kêmtir jî bitin bes ew şerta ji te nagirtin tu wî şertî de Dê hingî te ji munafisê derê xetin. Hindek cara jî hindek arîşe nokeyê peyda bûn taban xasan ev sala da qutabiyekê hey bo nimûne hindise divêtin li hindisê nehatiye welgirtinê li beşekî dî hatiye welgirtinê. Ev jî dîtina min îşkalet wê ferza ya sîstemê zankolayînê bûa îşlay wezareta xwendina ya bilind ve. Ev ça dêne çareserkirinê ev pê formê dête çareserkirinê ew ê ku Hindek haletên dî jê teyne, hez kem vê jî bêjim. Hindek haletên dî jê teyn. Qutabî bo nimûne, qutabiya teqdîm kirî 40 îxtiyaratê nivîsîn yan 50 îxtiyaratê nivîsîn. Dihêtin berê xwe de tê bo nimûne adab îngilîzî hatiye welgirtinê. Adab îngilîzî hatiye welgirtinê na wela me divêtin ez ne li adab îngilîzî bêm welgirtinê me divêtin ez li adaba ez li bo nimûne li perwerdê ez li zimanê yê îngilîzî bêhme welgirtinê. Te perwerde îngilîzî berê hingî nivîsiye nexêr min nenivîsiye. Wextê te nenivîsî bitin hingî te heq nîne tu daxwaza nerazayê bikey. Tu daxwaza nerazayê bikey ji wezareta xwendina bilind te li dû îxtiyaratê xwe tu yê hatiye wergirtinê. Nabitin tu bî daxwaza nerazayê bikey. Bi haletekî tu dî daxwaza nerazayê key par hebûn bo nimûne zerermend bit qutabî bi sîh dereca. Ev sala hêjta nehatîne bo me. Bi sîh derece zerermend bit, 20 derece zerermend bitin bo nimûne ewî heqê îtirazê biketin we beşê xwe biguheritin. Ve ji ber hindî jî me hemû îtirazatê welgirtîn. Me hemû îtirazatê te wergirtin hingî biryar dê biryara Wezareta Xwendina ya bilind bitin bo guherîna ya evan beşa û çareserkirina evê arîşa ya tu behs lê dikey. Zor can. Mamosta ev sala hevrikî çend hebû em bijîn koyê nimira çend hevrikî hebû li astê em bijîn xwendinê qutabî û xwendkara bo wergirtinê li em bijîn kolîja pizîşkî kolîja tibê û yan em bijîn gelekên diyên wekî wa ku çavê geleka li ser e. Me li Herêma Kurdistanê roj sal bo salê eger tu bêyî temaşe bikey qutabiyê me yê zêde dibin. Bi rastî jî nîşaneke baş e şik zêdebûna qutabiyên te yê bi taybetî jî ev ên ên û bilindiya nimira. Nimrên ên gelekê di baş bi dest dikevin. Yanî ev sala ew ê heq heyî ku biçine di nav zankolayinê de 81,400 qutabî bûn. 81,000 heq hebû biçite di nav zankoyê de. Me li Herêma Kurdistanê, zankoyê me yê Herêma Kurdistanê li dûv ew îlana hatiye kirinê ji layê Wezareta Xwendina ya Bilind ji ve ku 34,000 dêne wergirtinê. Bila 36,000 jî bêne wergirtinê. Evên ku daxil bûyne di zankolayinê de 59,000 ya teqdîm kirî bo nimûne. Yani eger tu vê nisbê jî jê bînê xwarê hêşta nisbeke dî itmînetin. Fe lêre de çi lê têtin bo nimûne li tibbê. Tibbê me muedelat hebûn muedelatê bilind. Yanî me teweqaa hindê dikir ew muedelatê êd bilind bin, dê tibê minafseke geleke bi quwet li ser bitin we her car jî min digotî ew minafse dê li ser terbiyê we her wisan jî minafse dê li ser ilûmê jî bi quwet kevitin. Çunku gelek qutabiyê heyîn nizba derecatê tu yî evê tînayîn ji heftê heta heştê înayî yan heta 85ê înayî. Di vî haletî de ew ne li tibê tê tewelgirtinê, li komela tibî tê ya pizîşkî tê tewelgirtinê, ew ne li hindisê jî tê tewelgirtinê. Lêre de qutabî naçar it bitin çend îxtiyaratekê yê tên ew jî gelek it mehdûd in. Yan dihêta zimana ca îngilîzî bitin, fransî bitin, almanî bitin dihêta zimanan yan jî dihêta perwerdê yan jî dihêta ilûmê. Ji ber hindê jî eger tu bê berê xwe bidê ev sala me li kulîja ya zanist êdî konimre konimrê ê berzê hatîne welgirtinê ji par û her wisan jî me li perwerda ya binere jî Konimre yê berz kirî. Munafise geleka bi quwet bûyî li ser van her du kuliya tibbê, li gel kuliya hindisê we her wisan gel zanist li gel perwerda ya binyat. Zor can. Mamosta em dê va peywendiya jî wergirîn. Sulav êvar baş. Alo. Kerem ke Sulav. Êvara baş. Baştir ser çav. Xêratna Seydayê dikim. Zor zor spas. Kerem ke. Bes pisyareke Seydayê hey. Kerem ke. Hevaleke min sala duyê ye û xula êkê qerar hat bû ku wê di sê derece be û muedele wê 62.8 e ku sê derece bi zêdekirîne ser muedelî. 62.8 e dê sê derece sala duyê ye sê derece ser muedelî. Belê. Û Seydo Seydoyê dibêjî 63 nehatiye wergirtin. 61 min bi xwe biradero hey ya hatiye wergirtin li Amêdiyê Polîteknîkî û 65 xwe meahida tu bila bêne wergirtin ya hatiye wergirtin li Zankoyê li qismê Kiştokalê. Qismê Kiştokalê. Seydo Zankolayne îskal bû talebeyê çêkir ku nesêt Muedelat çi gava me muedelat nivîsîbane do hête vel ew cih eger zon kulay neqedî nekiriba ew muedel tu bila wernegirba ew muedel yê filan kuliyan filan me her talebeyî nivîsîba. Zor can. Zor zor spas bo te Sula. Zor spas. Em dê kak Emerî jî wergirîn. Kak Emer êvar baş. Belê êvarî êvarî ango jî baş. Ser çavên min. Mêvanê te jî dikem ez. Zor zor spas kak Emer. Kerem ke. Keremdar bî ma min spasê te dikem. Taban ez nizanim ev telebêt me belê. Belê belê. Telebêt me evê tu ji bê dê derkeftî. Belê. Heta nû kes zankoyê navê tu nehatîne ve. Du, belê. Hesab malumatê me 27 hêvî ji seranserî zankoyê Kurdistanê dê bîte etle. Belê. Em kengî bi xaseke mesela biçikê me hindek kiçin. Em kengî bên muracaata zankoyê bikin, em exsam daxilî bû dirist bikin. Yani ev teqrîben zor dê tesîrê li terefê me ketin. Ekîd dê tesîrê ketin. Belê. Her ev hebû kak. Mamosta bû me ron kete ve. Belê. Ha tişa yani heta ev rike jî min muracaata zankoyê kir. Taban kiça min mueddel min hate hîna dirê min hate yek. Belê. Li endazariya Duhok hatiye wergirtin. Belê. Li wecbê duê. Ev roj min muracaat kir got navê Pêşta xwe me bû me nehatîne. Ebru geşte me. Belê. Ebru dê guhê xwe bide îşala dê mamosta bersivê ser de. Dê baş e memnûn spas Zor zor spas bo te. Ez bêjim me peywendiyek he? Kak Ramazan êvar baş. Kak Ramazan kerem ke. Kak Ramazan fermo bira. Seyda êvara baş bî. Baştir zor supas. Seyda min. Belê. معدلê min 65 e û we gotiye min here erîvekê bide û were evdiyê navê xwe binivêse. Belê. Kîrê binivîse? Navê xwe binivêse vêca ev navê me nivêse ne ev navê me erîze de dê kengî hên. Belê. Yanî navê te li çi erdane hatiye û 65 koyê nimrê te? 65 e belê û navê min çi erdane hatiye. Belê û te erîze da e. He min a da. Belê belê ez memnûnî te me kak Ramazan bo peywendiya te ser çavên min. Mamosta sula vê vê rawerin belê. Evet rusûb heyn Biştin ew belê sala duwê ew xola êkê ew 62 Evet rusûb heyn evet rusûb heyn yê eger xola êkê bitin eger xola êkê bitin 12 derecan 12 nimran ser ko nimrey deniye. Belê. 12 ser ko nimrey. Eger xola duyê bitin rusûb hebitin 6 derece denê li ser ko nimrey. Yani ser mecmu'ê wî. Mecmu'ê çend e hinde derecat dayîn ne serê wî. Ca heger îşkal me têrê jî de ye hey. Yani evet me li Wizara Terbiye bo nimûne gelek qutabiyê teyn zankolayînê de eve bura nehatiye hesab kirinê ye. Yê sala duyê bura nehatiye hesab kirinê ye. Sala yekê bo nimûne xola êkê. Bo hindeka hatiye hesêb kirin bo hindeka çimku cenabê te bêjî gelekê teyn. Bo hindeka hatiye hesab kirinê bo hindeka jî nehatiye hesab kirinê eve êkê ji wan arîşên ku ev sala me heyîn. Xelela. Heq heye îtîrazê bikin ev jî. Heq heye îtîrazata biketin wa ew forma ya hey jî di wê formê jî de Amaje pê da. Têbîniyeke hey dibêjtin bo nimûne xola êkê me sala risûb hebûye xola êkê me 12 derece bo bina hatîne hesabkirinê ew li wezaretê tête çareserkirinê. Ez pê nahisêm li kiştûkal li amîdiyê li peymangehê hat bite wergirtinê bi rastî yanî ev eger ew êdî bite ve îhtîmal endek xeletiyê tu zankolayînê bine hev Bijî 61 e yanî. Bes heman dem de mamosta dibêjî te madem nehête wergirtin boçî zankolaynê qebîl kiriye eslen yanî wextê wê qedim kir. Tinê 61 li wan şêst heta şêstê jî şêstê kêmtir ne li wan beşan tête wergirtinê ew beşên evên çavpêkeftin tê de heyî ew beşên çavpêkeftin tê de heyî me li zankoa Duhokê bûne me dikeve nimûne me şêwe beşê şêwekariyê heyî me beşê yê şano yê heyî me beşê werzişê yê heyî. Beşê yê werzişê li gel şano li gel şêwekarî eve çavpêkeftinê tê de kirinê û her wisan jî eve hindek derecên diyê teyên bo re têne dananê ew tu wê miqabelê de ku eve dê bi kêr hêtin yan dê şêtin vî beşî bête wergirtin yan neşêt vî beşî bête wergirtinê minafise tê de kirinê. Di vî haletî de yê wan çêdibitin heta şêstê kêmtir ne şêstê kêmtir ne divêtin neyête wergirtinê. Îşkaleke wisa eger hebitin yanî ew Ew çên eger biraderên yên polîteknîk jî îhtîmala guhdariya me bikin ew çên ev ê çareser bikin yani Zor ew ê hatiye Kak Emerî belê. Kak Emerî Evro Kak Emerî Evro Keşnîka navê digehiştê. Biştes Evro hatî me hiç tiştek. Evro Keşnîka me seheb kirîn û bi internetê dibû me virê kirîn. Biryara wezaretê wextê digehişte me Kak Emer piştî hingî dibêtin ew navne bêne ber Destê cenabê serokê yê zankoya ya Duhokê piştî hingî fermana wî fermanekê pê derê xitin fermana zankoyê em piştî hingî ji nîv rê dikeyne kulîjan ew rast dibêjin hêjta negehiştîne kulîye çengo ev rokê digehiştîne me me yê dayne fermanberê yê xwe ev ê ku karî bes fermanên ên zankoyê binivîsitin bi van şolên ê qutabiyan ve wa sibehî dişte ber destê serokê zankoyê Yanî her sibehî înşeallah dê kevne li zankoyê de ew yekşembê dişêtin miraceê biketin û wa faîlê yê ew ê qutabî dirust biketin û ew qutabîn yên dî jî wextê faîlê dirust diketin piştî hingî dê piştgîriyekê ji kuliya xwe betin ew ê kuliyê bo nimûne li adabê hatiye welgirtinê piştgîriyekê ji adabê dê welgiritin ve qutabiya xelka kîrê dê bete Rêveberiya ya eqsamên ên yan beşên ên navxweyî li wê rê li dev Kak Silêmanî ew piştî hingî beşiş aliyê wan ve tête tewfîr kirin. Kak Ramazan 65 ew me behs lê kir. Bes bêtin yanî piştrast bît wekî ku me gotî erê dê hên nahên dê kengî hên. Ew ê piştrast bin ku ya li ser me em heman digihîne Wezareta Xwendina ya Bilindê Wezareta Xwendina Bilind li kar li ser divêtin karî li ser biketin û piştî hingî nav bên. Kengî dihêm bi rastî ez jî wekî Kak Ramazanî ez jî nizanim kengî dihên. Çend wekî min gotiye te du van arîşên evên ên heyne li herêma ya Kurdistanê yanî ez teweqeê dikim wext bi re dibêtin heta ku bêhne. Zor can ev jî ev wexte jî ekîd dê li wa çî tu dê kartîkirinê zêdetir ser hebî. Mamosta li salên borî em bêjîn. Tiştek hebû, nimûne, navê min da hêtin ez da qebîl kem, da razî bim ku ez biçime zankoa Zaxol filan kolîjê ez wêrê bixwînim. Da salekê li wêrê xwînim, piştî hingî yan her zankoyeka diya herêmê piştî hingî da xwe neqil keme zankoa em bêjîn Dihokê yan bajêrê xwe, her cihekê bîtin bajêrê xwe. Ev e çend proseseka dirist e, yanî ev e tu dibînî tiştekî dirist e û adîlane ye û heman dem de ev sale jî her ev tişte maye yan rêk lê hatiye girtin. Bi rastî jî ev mesela veguhastinê wan jî yanî çekekê dûlayen e. Belê. Yanî her tiştekî hebitin başî û xirabî di xwe jî hê teyî. Ez li gel veguhastinê nînim bo li Herêma Kurdistanê diviya nebetin veguhastin. Çunkî eger kesê yê yê xelkê bajêrê yê Dihokê neşite Silêmanî êdî têkilî ji navbeyna me û Silêmaniyê jî de çênabitin. Eger yê Hewlêrê neyête Dihokê yekî êdî têkilî di navbeyna me û Hewlêrê jî de çênabitin. Ev e pitir civakê me jî pêk ve girêd detin. Wextê me li herê zankoyên herêma ya Kurdistanê wextê qutabiyê Dihokê nabitin qutabiyê yê Dihokê bi tenê li Dihokê bixwînitin. Nabitin yê Hewlêrê bi tenê li Hewlêrê bixwînitin. Yanî em wisa em dîtina min ê em civakê xwe pir pir dikin. Divêtin têkiliyek hebitin. Wext têkilî çawa peyda bibe? Ew têkiliye jî ev e baştirîn rêk e ev têkiliyên weke bo me peyda bitin em qutabiyê qutabiyê me li Silêmaniyê bêne wergirtin yê Silêmaniyê lêre bêne wergirtinê. Ser hindî jî re renge arîşe jî bitin bo me bo. Çunku beşê navxweyî bo te bo wan divên. Qeyrana aboriyê li herêma ya ya Kurdistanê. Ev qeyrana ya aborî jî wez'ê xelkekî jî neyê xweş e bo nimûne ev arîşa ya ratiba û nizanim bazarî wan. Xelkekî jî bo bo bi zehmet e îhtîmal e kiça wî yan kurê wî li Silêmaniyê bitin we mesrefekê lê biketin yan li Zaxoyê bitin hatinûçûnê biketin yan li Hewlêrê bitin beşê navxweyî de bitin. Yanî bargiraniyeke hem li ser zankoyê jî bargiraniyeke hem bo malê jî îhtîmal e. Fe ji ber hindî jî yanî eger tu bî berê xwe bideyî par sal jî û ev sal e jî her dîsan sîstemê yê veguhastinê hatiye rawestandinê li seranserî herêma ya Kurdistanê qutabî Xelkê Silêmaniyê bitin li Zaxoyê hata wergirtinê diviya her çar salên xwe li Zaxoyê xilas biketin, temam biketin. Lê hindek caran hindek erîşeyê tên wez'eke tête berê zemînekî wisan peyda dibitin, yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê, Wizareta Navxwe, zankoyên Herêma Kurdistanê êdî neçar bin tu pêngaveke dî pavî. Piştî ev şerê yê yê DAIŞ'ê li gel Herêma ya Kurdistanê taban lêre de biryarek hata danê te kurê şehîda yê teyîn te kiçên şehîda yê teyîn yanî bi rastî jî diviya tu rêzgirtinek û îhtiramek ji bo wan hebitin. Biryar hata danê ji aliyê Wizareta Xwendinên yên bilind ve ku kurê kiçên ên ên şehîdan û her wisan hindek kesanên ên nexweş jî yê teyîn yanî zor caran haletê Bes ev haletin heqîqet yanî ne ev giştî ne. Ne giştî ye Belê ev haletin. Caran wisa nebû caran ne çê meedelê wî bo nimûne ji merhela êkê ço merhela duyê Ew meedelê ji merhela êkê yîna yî heftê ye û ji heftê û ser re heqê wî ye neqil bitin. Ji Duhokê bo nimûne bişte Erbîlê, bişte Silêmaniyê ku xelkê minteqê bitin. Ji xelkê minteqê bitin. Yê li Duhokê hatiye welgirtinê bo nimûne yê Hewlêrê ye nabitin daxwaza veguhastinê biketin bo Silêmaniyê. Çeng wextê tu daxwaza veguhastinê dikey tu dê daxwaza wî cihê key ew cihê tu lê. Ew ê cihê te. Nabitin tu daxwaza Silêmaniyê bikey her dîsan dê dîsan biya bargiraniyeke li ser ew ê kolîjê yanê li wê wê zankoyê jî û tu her naçiye mala xwe. Her dê mîniyet nav beşê di navxweyî de. Yanî ev bi hindê ye ku ev arîşên bi rastî jî bi herabitirê bi aliyê aborî ve yê girêdaye ev mesele. Ema wekî dî noke ev qutabiyet ev sale jî bêhne wergirtinê bi wan jî veguhastin nîne. Yanî noke jî gelek Qutabî û dayik û bavê wan qutabiyên ên berêz daxwaz dikin e kurê min li Zaxoyê hatiye welgirtin ev e Zaxo. Yanî bi rastî jî xelkê yê Dihokê li Zaxoyê, li Amêdiyê, li Akrê bihête welgirtinê seyr e yanî bihî daxwaza ya veguhastinê bikey. Zaxo gelek kêm e tu çi hatin û çûnê bikey bo nimûne. Têkiliyeke geleke baştir çêdibitin ku qutabî nehête wêdîkirinê. Yanî bo mixabin Me hindek kesanê tên me gelek belku me me li Dihokê we li Herêma Kurdistanê bi şêweyekê giştî bekaloryosa xwe li Dihokê dê xilas ket, mastera xwe li Dihokê dê xilas ket, îdadiya xwe li Dihokê xilas ket, doktora xwe li Dihokê dê xilas ketin. Tu wextê kesanekî akademî dirust bikey, tu wextê kesanekî qutabiyekî bi rêkûpêk û we tu ava bikey, tu neşî tenê di mala xwe de ava bikey ewê qutabî. Ew qutabiya divêtin derkevitin, divêtin têkeliyê biketin. Divêtin gel hindek kesanan Bijîtin ji bo hindê ku bitir em êk û du bigirîn. We bi taybetî jî di seranserî Herêma Kurdistanê jî eger te bivêtin tu civakekê wisa yê ku yê yê kurdî yê ê girtî ku rewşenbîriyên em nêzîkî êk û du bîn, hingî ferq û cudayî nabitin di navbeyna min û kesê Silêmaniyê yan navbeyna min û kesê yê Hewlêrê de. Bo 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 geleke xerîb bitin bo kesanê bo nimûne yê yê Helebce ku bihête Duhokê bo yî gelek pê seyr bitin. Ji Helebce bêm li Duhokê ez îş bim. Xwe dihokê ne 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 ser pişta heyvê ne. Bo nimûne. Tu çê li Duhokê bijî yê Duhokê jî çê tine li Silêmaniyê bijî. Zor can. Mamosta min vêtin tinê tu rûnkirinekî bi wan kesa bidey. Ew ê ku divên em bêjîn navê wî li kolîjekê hatî dê rabî tenê îtîrazê ketin. Ewî ew nevêt. Ew wî haletî heq heye ku êka li wê bilindtir daxwaz ket yan jî heker navê wî hat dê êka li wê kêmtir bît. Heman dem de ew êk. Wî kesî ew ê ku nevêt ev sala bixwînî. Vêt saleka dî teqdîmî zankolayên bikete ve ne şert e navê wî em bêjîn cihekê dî bêt. Ewî heq heye yan ne? Yan jî ewî bes heqê hindê heye ku wekû îcaze ev sala bimînît dewamê neket saleka dî ber her kêşeka hebît. Saleka dî ji te wî cî ew cihê ku ev sala navê wî lê hatî. Belê. Qutabî bi rastî jî qutabî wextê bêtin daxwaza nerezayê biketin bo nimûne wextê zerermend bitin. Wextê zerermend bitin ez min gote cenabê Kuê nimrê de an tiştekê vê heta vê gavê me gotî. Par hebûn ew telîmat nehatin 30 derece eger zerermend bitin ew dê şêtin daxwaza nerazayê biketin nerazaya xwe pêşkêş biketin ku beşê bête guhartinê. Bes eger qutabî ne nivîsî bitin bo nimûne ew ew esna ew beşe ne nivîsîye et wê teselsila et wê rêzbendiya ew beşên zanistîn ên wî daxwaz kirîn. We her wisan jî ew Zerermendiya wî jî wisan mezin nîne ku daxwaza ew ê nerezayeyê biketin. Di wî haletî de qutabî maf nîne ku wî beşî bihête veguhastinê bo beşekî dîtirê. Ema ew qutabiyê yê ku bihête veguhastinê, behsê veguhastinê kir? Belê be, ne ew ê ku meselen vête Ew kesê yê ne ew kesê behsê hindê kir ku hat eke hate welgirtinê. Belê, heke navê wî hate welgirtin. Hate welgirtinê qutabî êk carê şansê heye daxilî zankolayinê. Sala bêt neşê. Zankolayinê bête welgir eke hate welgirtinê. Heker hate welgirtinê. Eger nehate welgirtinê sala duê jî tişêtin. Tenê bo du cara heqê heyî daxil bitin. Wextê qutabî tête welgirtinê êdî temam ew neşêtin ew ê lexw ketin we piştî hingî bihêtin careke dî daxilî zankolayinê bitin we teqdîm biketin. Çenku ew dê minafisê li gel wê wecba hevalên xwe ketin. Ez û tu yê di pêk veyne em ê pêk ve dê minafisê li ser yek meqedî keyn. Nabitin ez xwe pêlim piştî hingî wecba ya ya li pê te jî têtin ez minafisê li gel wan kesanan jî bikim. Qutabî mafê heyî tecîl biketin salekê, qutabî mafê heyî sala duê jî tecîl biketin. Sala ewil deselatê yê kulî ye, sala duê deselatê civata ya zankoyê ye. Qutabî heqê heyî sala sêyê jî tecîl bikin deselatê yê wizareta xwendinên yên bilind e. Belê. Mamoste em dê heta vê gavê me behsê wa xeletiya ew ê ku hatîne kirin ji layê Wezareta Xwendina Bilind ve çi ji layê em bijîn Wezareta Perwerdê ve. Em pîçek behsê wê serederiyê jî bikeyn, ewa xwendkar û qutabî digel hewe dikin dema qesta hewe dikin û daxwaza nerazîbûnê ser her tiştekî dikin. Serederiya wa çawa ye? Yanî gelek cara mirov dihête dev hewe, heqet dê bînî dengên gelek bilind, dê bînî îzdîhameka zêde, Dê bînî wekî te gotî yanî hajênî ne navê wî yê Zaxo hatî here Zaxo tu hatiye vêrê çi heta tu lê digehînî belkû yê ji te ne razî ye. Min vêtin tu ronkirinekê bide ser vê çendê. Ev xwendkar û qutabiya bizanin ka ergê wî çi ye û ergê hewe çi ye yanî boçî dê wekey ku dilê yekî li te bînît yan dê em bijîn ew cihê tu çûyê îzdîhamekê û riyekî kirê dide ewî cî. Elhamdulillah tano ke dilê kesekî me nehêle ez wek wek tomarkirina ya giştî û hewl dên herdem jî li gel rê muwezifên yên xwe ku pitir bên firah bîn bi rastî wekî em gote te qutabî jî di haletekî nefsî carekê de yê nexweş e yanî ew jî nehatiye welgirtin em jî van çendan hemûan berçav weldigirîn. Çend xalekê teyîn bi qutabî we diketin we ne bi tenê qutabî jî îhtîmala aîlê qutabî jî. Qutabiyekê li Zaxoyê hatiye welgirtinê Naşte Zaxoyê ku bişte Zaxoyê nerazayê wî dî bike. Tabe Duhok bo re nêzîktir e hema her yekser dihête tomarkirina giştiya zankoya ya Duhokê. Bes hîn her dê berê wî de ne ve Zaxoya ne wisa. Ev ê hatîne Zaxoyê me bi rastî jî me berê wan nedaya Zaxoyê. Êj polîteknîk jî hatiye welgirtinê me berê nedaya polîteknîkê. Ev roke ez li gel rêveberê tomarkirina giştiya polîteknîk axivîm. Me gotê ev ê yên dî yên navê wan li polîteknîk hatîne welgirtinê bila seredana we bikin ji bo hindî ku barê me siviktir lê bêtin. Çunku gelekê tên li ser zankoa ya Duhokê. Yanî ez li gel rêvebera tomarkirina giştiya zankoa Zaxoyê axivîm gotiya tanoke nêzîkî îhtîmala 200 muamele me yê dinivîsî. Yanî tu miqarne bike 200 muamele eger li Zaxoyê hatibine pêşkêşkirinê ji layê qutabiyan ve li dev me 1000 muamele yê hatine pêşkêşkirinê. Yanî ev roke jî dewama me heta saet êk û nîve em heta saet du Saet duyê ez bi xwe mayim piştî saet du nîvê ez ê derkeftî. Şinûka me hindek muwazifên dî jî me daneyne wê derê wek lijnekê me çêkirî ew formê hatîne pêşkêşkirinê ewan forma hemû bikene sîstemê elektronî hemû bi Excelê bêne nivîsînê ji bo hindê em piştî hingî em virêkin ji bo wizareta xwendinên yên bilind. Qutabî bila dilniya bitin ew seredana seredana me biketin tomarkirina giştiya Duhokê. Li tomarkirina ya giştiya polîteknîk, li tomarkirina giştiya zaxo biketin, hemû jî êk mesder me yê heye. Em hemû jî ewan muamela pêk ve em dibeyne wizareta xwendina ya bilind. Yanî hîç ferqek nîne. Bes ji bo hindê ku kar bitir bi rêve biçitin, bitir rêxistî bi rêve biçitin, ew ê li zaxo hatiye welgirtin bila seredana zaxo biketin. Ew ê li polîteknîk hatiye welgirtin seredana polîteknîk biket. Ew arîşên ev ên heyîn jî ew qutabî li Duhokê jî hatiye welgirtin bila seredana ya Duhokê biketin. Di vê haletê de em her sê zanko pêk ve dê bitirşên xizmeta ya qutabiya bikin. Yanî qutabî jî wextê tên bo nimûne hemûan jî divêt pisyarê biketin. Hemûan jî arîşe wê teyîn. Yanî ev roka wisa lê hat êdî em polîsa bînine ber ber derê yê rêveberiya tomarkirina ya giştî êdî tehemil nema ku hemû bihêne jorê de. Wextê hemû bihêne jorê jî de tu neşî karekî bike. Tu neşî pitir xizmeta ya ewan qutabiyan bike. Yanî me wisa sîstemekê wisa me yê danê me qutabî me ma rêveberên xwe yên destnîşan kê muwazifên xwe destnîşan kirîn ji bo hindê her mecmueka qutabiyan biçin seredana wan bikin. We her wisa li perestgehê jî ji bo hindê bitir xizmeta wan jî bihête kirinê. We li jora me jî yanî hindek cara tu berê xwe dê 20 qutabî yê cor de ne ji bo hindê em hemû pêk ve bişîn xizmetekê ji bo van qutabiya bikin. Yani bes ez dilniyayîbûnê dema wan ê ji bo hindê ku ew seredana van zankoyên îndî jî bikin ve gel hindî jî bila seredana me bikin. Me îşkal nîne seredana me bikin lê ke em çawa dibên firehên gel wan vêt ew jî piçekê dibên fireh bin gel me ji bo hindê ku em bişên em bi pêk ve. Arîşa hatiye encamdanê bo nimûne em hemû kurê di vî bacêrî ne. Yani bo min gelek pê nexweş e wextê qutabiyekî kurê vî bacêrî bitin navî nehat bitin yan arîşek tê de hebitin. Ew erkê min e ez harîkariya wî bikim. Erkê yê tomarkirina giştî ya van zankoyên ên Duhokê ye em harîkariya wan bikin we rê nîşê bidin ji bo hindê ku dê çawa ê te çareserkirinê. Evî hizrî bila neketin ku hat formek dama we ew forma pir paşguh ve dê te havêtinê nexêr. Yani em em şîna şîna we em dê daxwaza mafê yê wan qutabiya bikin. Yani ew karê me ye êdî Karê wî ye ew bihêtin bêj te me nehatiye welgirtinê, jê wê ve wextê daxilî tomarkirina ya giştî bitin, êdî ew erkê me ye em dîfçona ya ewî babetê Zor can. bikin. Mamosta serederîkirin gel xwandina êvariya ya zankoa Dihokê heman serederî ye gel xwandina spêdeya yan ferqiyek heye? Me li zankoa ya Dihokê xwandina ya êvaran di wextî de bi rastî jî ez bêjim me te du cor bûn. Xwandina êvaran hebû qutabî dihatine Welgirtinê we ew wan qutabiyan derçonê dikir wekî yên sebahî yên spêdeyan lê sîstem fereq bû sîstem sebahî bû we her wisa mesayî bû yê êvaran bû lê noke ew qutabiyên yên êvaran li def me nemayne bi tenê sîstemê ev ê may jî yê perwerdê ye wizareta ya perwerdê ye bi tenê ew in ew ên ên mamosta ev ê mamostayên ên ser perwerdê ve. Her mamostayekî ser perwerdê vebitin ku du sala xizmet li perwerdê kirbitin wek mamostayî, ew ê heqê heye ku daxwaza ya berdewamiyê bidete xwendina xwe ji bo hindê ku bekaloriyosê welbigirtin. Noke me ew li Duhokê ye. Hey me li Duhokê û her wisan li Akrê ku ew jî bi ser zankoya ya Duhokê ve ye. Ew ê jî telîmatê dixwe yê taybetê teyên taban. Ew hatiye vekirinê ji bo wizareta xwendin ji bo wizareta ya perwerdê îtîfaq li gel wizareta xwendina ya bilind ji bo hindê ew ê ew mamostayê tu yê heyîn yê di perwerdê Ev ê du sala xizmet hey, derçûyê bo nimûneyê peymangehekê ye. Dilê te hey divêtin bekaloriyosê bînitin we xwendina xwe tamam biketin, ew ê tişêtin bêtin teqdîm biketin. Ew beşên zanistiyên heynê li zankoya ya Duhokê, ew jî dîsan ê dibite minafise. Eger ew meqedit êne destnîşankirinê li zankoya Duhokê bo nimûne em dibêjin 500 hatine destnîşankirinê li hemû beşê heyîn. Ew 500 ê hatine destnîşankirinê bo nimûne me li beşê derûnnasî eger 100 qutabiya welgiritin. Wextê 150 qutabî daxwaz bikin lêre de dê minafisa hebitin. Ji ew minafisa li ser meedelî bitin, ew minafisa li ser emrî bitin, ew minafisa li ser xizmetê bitin, êdî piştî hingî ew ew dişên rûnine xwarê pêk ve we bikene minafisa. Eger minafisa nebitin sed divên seda teqdîm kir her sed têne wergirtinê. Û eva du sala jî me li zankoya ya Duhokê evên ên teqdîm dikin minafiseke wisan bi rastî jî nebûye. Çê hatî teqdîm kirî jî hatiye welgirtinê li dûv ewan rênmayên ên Wizareta Xwendina Bilind û her wisan jî Wizareta ya Perwerdê ku du salên ên xizmetê hebin. Mamosta, ku em nekevîne arîşên wekî ku vê gavê ewel destpêka bernameyê û heta vê gavê me gotîn û cenabê te hemî bi ronî bo xelkî diyar kirîn û xwendkar jî li xwendina xwe bêbar nebîtin ew zerara hey çi pîçek çi gelek lê nebîtin. Hewe hewl neda ku sîstemekê nî xizmeta va kesa biketin, xizmeta kertê xwandinê û pêşkeftina bijîn xwandevana û xwandinê biketin. Çi sîstemekê nî heye, hizr tiştekî de heye ku her çi nebîtin xwandin wisa gîro nebît. Yanî eve heyva 12 cenabê te wisa jî diyar ket ku ne şert e. Yêt ku evêt ku vê gavê îtîraz kirî belku deh rojê diyan heta heyveka dî gîrûb ew jî kartêkirineka mezintir diket. Me hizrit sîstemekê nîda kiriye, em jîn rêke çareyek bo sala bêt. Tiştekê wisa em bikin ku ev xeletiye dubare nebe. Sîstemê zankolayên ya ve çend sala li Herêma Kurdistanê tête peyrewkirinê û sîstemekî serkeftî ye jî bi rastî. Ev sala îşgalet li vî sîstemî de gelek peyda bûy. Dîtina min ê ev e me du layenê tên ên ku gelek girêdayî evê prosesê hemû eva dirust bûyî we ev arîşe ya li Herêma Kurdistanê bi şêweyekê giştî bi taybetî jî ji bo qutabiyan hatiye peydakirinê du wezaretên me yê tên Wezareta Xwendina Bilind li gel Wezareta Perwerdê ne. Ev her du jî pê ez her dibêjim her du jî pê gunehbar in, her du jî pê mesûl in. Ev her du wezaret ne bi dîtina min ê pitir ev e lijnek bête dirustkirinê, pitir dirasetkrina evî babetî bête encamdanê. Li gel wezareta ya perwerdê dîtina min û dîtina min e dîtineke kesayetî Sîstemê edakirina ya îmtîhanatê dixwe vîca Wezareta Perwerdê hêr vebînitin ji bo hindê ku heyvekê hêr vebînitin. Bo yanî bo nimûne hindek qutabxanên dî me li Duhokê hebin berî heyva neh dest pê biketin û qutabxanê di min ê di hikûmî îla heyva neh û dehî heyva neh dest pê bikin. Bila berî heyva neh dest pê bikin. Em ê çên heyva heşt dest pê bikin. Em ê çên pazdehî heyva heşt dest pê bikin bo nimûne dehî heyva heşt em dest pê bikin. Îmtîhanatê dixwe jî terbiye hêr vebînitin. Ew mawê yê tête destnîşankirinê ji bo teslîhkirinê û ewan dataya hemû hazir bike tu bideye wizareta ya terbiyê, wizareta terbiyê jî wizareta xwendina bilind. Wizareta xwendina bilind jî wextek bête destnîşankirinê ji bo hindê ku êdî ev dataya wextê digehne wê, tu wextekê maksîmum de ku ev navne hemû dê derkevin û êdî qutabî dê hên dewama ya xwe kin. Lêre de ev sîstemê hatiye peyrewkirinê ji aliyê perwerdê jî ve ew bi xwe jî îşkal bû. Yanî bo nimûne qutabî qutabî hebû midîrê yê yê medresê derecatê wî xeletê divirekîne wizareta perwerdê wizareta perwerdê wizareta perwerdê jî xeletê dayne wizareta xwendina ya bilindê wizareta xwendina bilind jî xeletê daxilî sîstemê ê zankolayê kirîn dîsan dê ew qutabîye zivirte ve dê bêjitin wekî ew xwişkeke berêz gotî ku şeş derece û 12 derece nedayne. Wextê wext te hebitin êdî lêre de tu dê şî kar bikey. Eger ew ew wexte nehête destnîşankirinê êdî tu neşî kar bikey. Yanî mixabin ku ku li heyva heyva heşt heyva neh de îmtîhanat xilas bin ku çar pênc heyv xilas pê ve biçin heta ew navne derkevin û teslîh bitin û we bihêtin. Nîva salê em bi tenê Herêma Kurdistanê em besê yê bi navên ên wan qutabiya ve ne ku li zankoyên ên herêmê bêne welgirtinê. Eger wisa bitin sal vê dibête tecîlkirinê saleke dî bête welgirtinê qutabî. Yanî mixabin qutabî salekê tu li ser hesab key qutabî tibbê ye, qutabî hindesê ye bo nimûne te yê teyên nabitin qutabî bêtin çar heyva bixwîn te ve we piştî hingî jî me yê teyên elhemdulillah li Herêma Kurdistanê ew cejn û we ew hilkeftê me hên ev hemû kartêkirinekê li prosesa xwendinê dikin we li paşerojê jî de renge îhtîmale tu em kesanekê Yê seqet jî, yê yê ne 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 kamil jî tu tu şahidê bideye vê. Ev her du wizaret ne lijnek bête dirustkirinê ji bo hindê de edakirina ya îmtîhanatan we dana ewan datayan we her wisan jî dana wan datayan jî ne bi tenê ji tabiî wizareta perwerdê bitin. We me hebin nînerên wizareta xwendina bilind jî ka çawa nînerê tu wan li gel me heyne li wizareta ya xwendina bilind de nînerê wizareta xwendina bilind jî hebin wextê Dirustkirina ewan derecatên ên têne dirustkirinê bi çî şêweyî bitin. Ev sala ev îşkaletên gelekên ên peydabûn bûne egerê yê hindê ku yê dereca yazdê bête hesabkirinê, dereca duwazdê bête hesabkirinê, êk saliyê baş e risûb bit, edim sala çûyê edim risûb bitin, ne edim risûb bit, derecê dê denê, derecê nadenê, ev e hemû komeke mişkîlan bûn wisan li vî sîstemî we li van qutabiyan hatiye be. Mamosta Seîd zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî. Zor spas. Zor spas. Belê bînêne hêja xweştivî vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka evrûke ya bernameya we ya rojane êvara badînan hîvî dikim em şiya bîn pîçe xizmeta hewên berêz bikeyn. Ta muhîn û xelekeka dê vê bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da mixadira we.